Belê temaşevan birêz yekser zê biçim cem Doktor Abdurrahman Mişo ew jî pisporê dil û hinavan li ser tomarkirina çar haletên goman tê kirin ku vîrusa korona ketine sê halet li bajarê Qamişlo û haletek li bajarê Hesekê wek ku niha di nûçeya me jî de hat. Ez ê vê babetê li gel Doktor gotobêj bikim. Doktor hevdema te baş be. Ji Rojavayê Kurdistanê tevlî bultena me dibe. Doktor Abdurrahman wek ku niha di nûçeyê de hat niha çar haletên goman tê kirin ku bi vîrusa korona ketine. Sê halet li bajarê Qamişlo yek hatî piştrastkirin ew jî jinek e ku bi korona ketiye. Haletek jî li Hesekê hatî tomarkirin ew jî hatiye piştrastkirin ku bi korona ketiye. Her du haletên din jî her du hevjînê hev in. Her du hevjîn in. Heta niha nehatiye piştrastkirin eger bi korona ketibin yan na lê egerek mezin heye ku bi korona ketibin. Bi nerîna te gelo heta çi radeyekê Rojavayê Kurdistanê amade ye ji rûbirûbûna vîrusa korona? Dem baş ji te û teşevanê te re ez te bêjim û berê digotin digot korona nîne û alemê wilo sehl dibe. Weke neamê divê serê xwe nekine erdê de. Korona tiştekî ceddî ye û tiştekî heqîqî ye û êşeke xetîr e û alem pê dimirê. Ewel jî belkî dî serva de hebûn bes me nizanîbû ev PCR cem me nebû em tehlîla çê bikin bes niha ekidî weke niha te gotî te di rapora xwe de got te got sê hal elqam şon weke Hesekê ev tiştekî ekîd e divê vece em ser bisekinin divê em hesabê xwe bikin em tebaud îctîmaî çê bikin mitrekî heta du a dûrî hev bisekinin em kemama deynin em destê xwe bişon em guhdarê xwe bin. Yanî wî qasî me digot belkî di alemê ne textora, textora digot heye bes alemê bawer nedikir. Bes ev êş heye û va derket û wê bela bî. Divê em guhdarî xwe bin. Baş e doktor, ji xwe pirsa min yanî piştî derketina çar haletên tûşbûnê bi korona li Rojavayê Kurdistanê, ji dema ku korona hatiye belavkirin heta niha ev çar halet nû ne ku li Rojavayê Kurdistanê hatine tomarkirin. Pirsa min yanî heta çi radeyekê Rojavayê Kurdistanê amade ye ji rûbirûbûna vîrusa korona, ez bêjim bi şêweyekî din yanî tedabîr yên pizîşkî pêwîst ji bo nexweşên korona hatine wergirtin, navend, nexweşxane hazir in ji bo van haletan? Em bêjin amûrên henaseyê, pizîşk, derman. Eger tu di vê çarçoveyê de tu ji me re behsa wê bike. Ev textor bi xwe textor bi xwe hene bes derman nîne. Dermanê korona nîne ji binî nîne ev veyrûseke dikeve cismê însan de dermanê wê nîne ev El-wiqayê xeyru min el-îlac divê em xwe biparêzin. Meşafiyê me ne ne muheyye in ji vê êşa hal û mezin re. Cihazê me yê wilo hedîs nînin ku em derxin tebeqî miho li cem me nîne em bikeşfênin li cem me ev PCR tehlîlek heye ew jî li cem me niha ne mutewfir e nû du cihaz Kurdistanê dane me ji bo xatirên bikeşfênin ya du cihaz ne kafî ne. Menfese li cem me nîne yekî bikeve îynayê muşededê de menfese nîne em bêne ser. Yanî li Dêrikê belkî yek dok hebin Qamişlo çar pêncek hebin Hesekê du sê yanî muhafazê timamê de belkî deh cihaz nînin. Û ev hêşa hanê cedî ya. Dermanî jî nîne. Yan tiştek nîne em em ke textor em hazir in bes tiştê ku wesailê bikeşfênê û mualejê li cem me nîne bi rastî. Baş, bi nerîna te eger rewş wiha berdewam kir em bêjin Rûbirûbûna vîrusa korona nehat yan jî em bêjin halet nehatin çareserkirin, bi vî rengî berdewam kir, nexweşxane nehatin amadekirin, derman kêm bin, bi nerîna te di wê demê de wê rewşa Rojavayê Kurdistanê ji aliyê tenduristî ve wê çawa be? Rewşa wê gelkî xirab bê. Rewşa wê gelkî xirab bê. Yanî heta ser mistewa derzî eltîhabata, heta ser mistewa sîroma, heta mistewa ev oksîjen ew evna nînin. Yanî divê yekî bi nexweşiyê ket ew û menaeta xwe pênc şeş roja menaeta wî divê muqamayî bikê. Tişta ku ji me tê xwestin ji textora û ji milet tebaud îctîmaî çê bikin nehêlin pê bikevin. Wextê ku pê ket dermana em didin bes derman hemû jî derman ê musaid in ne ê mualic in. Dotê vî veyrûsê heta niha nîne. Dewletek weke Amerîka bi ezemeta xwe te dibîne nisba mirinê carna seda 600 e di Amerîka, tu çê Ewropa, tu çê Sînê, tu çê dewleta va dewletê mezin ê ku menfesel cem wa heyî û ê cîhaz cem wa heyî ê derman cem wa heyî dibîne hala wefat zêde ya. Ê ême tiştek li cem me nîne. Tişta ji me tê xwestin em xwe biparêzin. Baş. Bi nerêya te to ku pizîşk Doktor yanî pêwîst e Desteya Tenduristî ya bi ser Rêveberiya PYD'ê çi tedabîran bistîne ji bo rûbirûbûna veyrusa korona li Rojavayê Kurdistanê heta ku halet zêdetir nebin û karibin vê halê kontrol bikin. Divê nehêlê dawet çêbin, divê nehêlê eza çêbin, divê camîya bigire, divê medresa nehêlê çêbin, divê tecemmuat memnû bin, divê ew ew sûkê bazarê wilo mezin lazime were girtin, alem gelek nêzîkî hevdû nebê, alem di malê xwe de bê, mueqîmata ev mueqîmata biwez'ênin, kemamata biwez'ênin, misteşfeyata bide'mênin bi dermana, bi oksîjenê, bi echîza, yanî misteşfeyê me hemû jî ne muheyyen ji va êşa re. Yanî ha na meşka selam a girtgehekê a min a. Yanî cîhazê me oksîjenê tev di mev de 15 cîhaz in. Ê 15 cîhaz ev 15 hal a. Mentiqa me 150 gund ser a. Ê ka ez ê 15 cîhazê oksîjenê ez ê çilo 150 gundî pê meşênim. Yanî me ew imkaniyatê me nînin. Li Dêrikê misteşfe ne. Ew qas mentiqa Dêrikê di misteşfe ne. Yanî nîne tê nikarî. Divê ev rêveberî. Oksîjenê bidê misteşfeyata, sîromata bidê wan, dezî îltîhabata bidê wanê, musaedê banê re bike, kemamata biwezeînê, mueqîmata biwezeînê. Yanî divê ev ser atiqê we ya textor û milet nikarê vî tiştî bi xwe bigire. Îdarekek heye divê rajê vî barî û ev êş gelkî xeter e û divê em nebê nîna. Weke niha mişter got weke niha em serê xwe nekine erdê de. Ev êş heye û heqîqî ye û mirin pey heye. Baş e doktor, niha çar haletên tûşbûnê bi vîrusa korona Rojavayê Kurdistanê hatiye tomarkirin. Wek ku pizîşk, şîreta te ji xelkên Rojavayê Kurdistanê ji bo ku xwe biparêzin, zarokên xwe biparêzin, malbatên xwe biparêzin ji korona divê çi bikin? Divê çi bikin? Divê xwe dûrî hevdû bikin. Divê xwe dûrî hevdû bikin. Divê neqebayekî û yekî mitrek û nîv heta diwa evna divê hebê. Divê destê xwe nedine devê xwe û çavê xwe û bêhvila xwe. Divê daîmen destê wa şiştî bê. Divê mueqîmat berîka wanê de bin. Divê kemaman ber bêhvila wanê bin. Divê menatiqê tecemmuat û îzdîhamat divê dûr bin. Yekî ku bikuxwe divê xwe dûrî wî bikin. Divê ew ê ku bikuxwe jî xwe mualece bike û xwe dûrî ehlê xwe jî bike. Û ême em textoran bi xwe jî yek tişekê tê bi me de dikuxwe. Divê ewel jî em xeta ewil em in. Yanî weke divê xeta dîfa ewel em in. Lazim e em jî em lapika deynin, em kemama deynin û em sedriyê xwanên xwe bikin û em destê xwe bieqibênin çi nexweşî hat, Em wî mueqed, em wî bieqibênin, bidexilêne xurfê de û em wî bixericênin. Yanî ev heq ser me ye jî. Çê nabê em jî di îyadê me de em 15 20 nexweşan ser hevdû kom bikin û yek bixwe wê avêjê timam e. Yanî divê em jî em derkevine gunda, em derkevine derê menatiqê ku em xelkê tewîye bikin, em bêjine wanê guhdarê xwe bin, dermanê vê êşê nîne. El-wiqaye xeyrun minel-îlac weke niha me got. Ehem jî em xwe dûrî hevdû bikin û em hej xwe hebin û em paqij bin. Belê gelek spas ji bo Doktor Abdurehman Mişo, pisporê dil û hinavan îro til gel me bû zor spas li ser zanyariyên te.